خریستیانên Sûriyê ji pêkhateyên herêmê yên herî kevnar in. Ji neviyên Aşûr, Siryan, Kildan û herwiha netewa Ermenî. Oldarên xristiyan bi sed salan di Sûriyê de jiyan dikin û di deverê de xwe bicih kirin û beşdarê jiyana vê civakê bûn. Lê bihatina rêxistina Daişê, xristiyanên herêmê rastî zulm û zordariyê hatin. Kenîseyên wan xirab kirin, îbadetên wan qedexe kirin. Cil û bergên mislimantiyê bi darê zorê li wan kirin. Ji ber wê jî gelek ji wan koçber bûn û ji herêmê derketin. Ev dibistan bû û nîv şitê da dihatin perwerdekirin. Dibistana Ermeniyana taybet bû û dema ku Daeş û berî wan jî artêşa azad hat, xelkê li vir hemî riviyan. Ermenî bêhtir rastî zilmê hatin û hatin koçberkirin. Xristiyanên ku ji herêmê derneketin rastî zordariyeke mezin hatin. Got Daişê ew wekî hemwelatî nedîtin û ceza li wan hate girtin. Serê her kesekî xristiyan 60,000 leyre pereyên Sûrî ji wan dihat girtin. Ji bo got karibin di malên xwe da jiyan bikin. Malbata Qomiçiyaniya Ermenî got di bajarê Reqayê da asî mabûn û berî çend rojan şervanên Hesedê ew xelas kirin û gîhandin bajarê Girê Spî ji dengê Amerîka ra behsa jiyana xwe li jêr kontrola Daişê kirin. Di dema Daeş de divê tu wiha bikî û divê tu wiha cil û bergan li xwe kî. Eger tu biryara em pêk neynî, tu wê bê cezakirin li gor gunehê xwe. Di destpêkê de cizyê dane ser me ji me re gotin ew ji bo parastina we û mal û milkê we ye. Eger tu wê nedî divê ku tu ji bajêr derkevî. Em dora pêncî şêst malbatîne lê nerêtên aynî nebûn. Tê zanîn ku dibin kontrola Daişê da welatiyên Sûriyê bi hemû reng û netewên xwe rastî zulm û zordariyê hatin. Lê zora li ser xristiyanan cuda bû û jiyana wan pir zehmet bû. Mahmûd Balê, dengê Amerîka,